Sûreyê Hucurat ayet 13. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeteke zaf xweş û balkêş. Ya eyuhen nas, gelî mirova, gelî însana. Mezê xwe Teala nabe ya eyuhellezîne amenu ey bawermenda. Naba kê bawermenda tenê. Ya nabe ya eyuhellezîne keferu ey kafirno. Ya nabêje ya ehlel kîtabî ey xwedî kitêbno yanî yehûdî filah. Dibe ya eyuhen nas, gelî însanan. Însan hemû, misliman, kafir, filah, kî bê bila bibê. Inna xeleqnakum min zekerin we unsa. Muheqeq me we ji nêrekî û ji mêyekî yanî ji Adem û Hewa me we xuliqandiye me we çêkiriye. Eslê we hemû ji Adem û Hewa yekî nêr û yekî mê, nêrekî û mêkî. Hemû ji bûn hatine. Ve cealnakum şuuben ve qabaila û me we kiriya millet millet, şu'be şu'be, qebîle bi qebîle. Me we kiriye gelek şe'b. Tê bê eşşe'bul ereb, eşşe'bul kurdî, eşşe'bul fransizî, eşşe'bul turkî, eşşe'bul almanî, millet, qebîle. Me we kiriye milet milet, qebîle bi qebîle. Ji bo çi? Lîtearefû, ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin. Ez ê te nas bikim bi çi ez ê te nas bikim? Mana te nas dikim? Yanî bi heqê te te nas bikim. Ne ku ez te red û înkar bikim. Ne ku ez heqê te xesp bikim. Ne ku ez te ji heqê te yê ku Xwedê daye te ez te mehrûm bihêlim. Min ji bo wilo we kiriye qebîle bi qebîle. Naxwe min karîbû we hemiya yek qebîle çêkim. Yek şu'be. Min karîbû wilo jî bikim lê min nekir. Min we kire gelek şu'be şu'be. Qebîle bi qebîle. Millet millet. Ji bo yê ku hûn hevdû nas bikin. Ha êdî wê pirsek werê kirin. Gelo di nava vaqa şu'ba de, di nava vaqa mileta de, di nava vaqa qebîla de ya qenc kî ye li ba Xwedê? Kîjan qîmet e? Ez kurmanc im, ez bêjim wela ez kurmanc ji we çêtir im, ji ereba. Ereb dibêne wela ji tirka çêtir im. Tirk bê ez ji almana çêtir im. Alman bê ez ji filan keso çêtir im. Gelo çêbûn qencê me kê li ba Xwedê? Îdî Xwedê Teala wê jî ji me re dibêje. Dibê înne muheqeq ekremekum indallahi etqakum qencê we bi qîmettirê we li cem Allah teqwadarê we ye. Kî bêhtir ji we teqwadar bê a qencê we ew e. Teqwadar kî ye? Teqwa çi ye? Yanî ê ku di riya Xwedê de bê. Yanî ê ku qanûnê Xwedê qebûl bike. Tişta ku Xwedê heram kiriye heram qebûl bike û tiştê ku Xwedê helal kiriye helal qebûl bike. Îtîrazê li şerîet û qanûna Xwedê neke. Kî bêhtir qanûnê Xwedê bi cih bêne ha qencê we ev e. Înnellaha elîmûn xebîr. Xwe Teala zana ye û bi her tiştî hûr û kûr zanê. Ne hûn in. Ez ê li ba xwe ez ê bê wela ez kurmanc im ji te çêtir im. Ew ê bê na wela ji te çêtir im. Na. Kî bêhtir ji me teqwatiyê bike ê qenca we. Ê deka niha mêzên miletê dinyayê, şi'bê dinyayê hemû nabê demokrasî, demokrasî, demokrasî. Ê ya û heta demokrasî devê misliman e. Yê ku da misliman û limêj dikin bê demokrasî, demokrasî. Yanî ez qanûna Xwedê qebûl nakim, hakimiyeta Xwedê qebûl nakim, ez ê hakimiyeta milet qebûl kim. Ê ka Xwedê gotiye qencê we yê ku teqwadar e. Ê yek ji we jî teqwadariyê nake. Hûn hemû hûn e pîs. Ê ku bê demokrasî, ê ku bê layîqlik, ê ku bê komûnîzm, ê ku bê sosyalîzm, bêjin yekî teqwaya Xwedê nekin. Kesî qanûnê Xwedê qebûl nekin. Ji qanûnê Xwedê re serê xwe netewand. Teslîm û berdest nebû ji qanûnê Xwedê re. Teqwaya Xwedê nake. Ew bê demokrasî, ew bê layîqlik, ew bê komûnîzm, ew bê sosyalîzm. Hûn hemû pîs in. Ê ku li bêje hemû jî pîs in. Qencê we ku teqwadar be. Kî bêtir teqwatiyê bike? Yanî ji ber ku ez kurmanc im, ji ber kurmancîtiya xwe tenê nikarim bê welat ji te çêtir im. Heke ez jî teqwadar bim, ez qanûn û nîzama Xwedê qebûl bikim, ez ji çizgiya Xwedê û ji dînê Xwedê dernekevim, Ez dînê Xwedê, şerîeta Xwedê li xwe qebûl bikim, ez hingî ji te teqwadartir im, hingî nexwe ji te çêtir im. Ha go ez ji riya Xwedê derkevim û tu di riya Xwedê de bî dî hingî tu ji min çêtir î. Belê.